La Amedê ji ber binçavkirinên hevşeradariyan, hevserokên partiyan û welatiyan li taxa rêzan kombûn û daxuyanî dan. Hevserokê Partiya Demokratîk a Gellanya Giştî, Selahattin Demirtaş got, li ser axa Kurdistanê maf û hiqûqa gelê Kurd heye. Lêbelê iktidara AKP bi zihniyeta dagirkerî dixwaze dest deyne li ser şaradariyan. Şimdi tezgahla, oyunla, hileyle, iftirayla... AKP bi fîtne û fesadiyan dixwaze dest deyne ser şaradariyan. Bi tang û topan dikaran şaradariyan bigirin. Li rastiya AKP naguharîne. Navê AKP di nav gel de dize. Dema mijar dibe Kurd, AKP rêzdarî ji dest berdide. AKP dizane ku hilbijartinan şaradariyan Amedê nikare bi dest bixe, ji ber vî yekî êrişên şaradariyan dike. Ama adınız Diyarbakır halkının temsilcisine çıkmaz. Adınız büyük hırsıza çıkar. Li gor parlamenteran jî êrişa ku li ser şaradariyan tê kirin, êrişa li ser gel bixuye. Polîtikaya ku AKP dimeşîne, polîtikaya bi serkeftina girêdayê Sûriye, Efrînê û Kurdistanê ye. Lê berxwedana gelê Kurd bi êrişan bilind dibe. Gel li ber xwe dide û wê berxwe jî bide. Çavkirina hevşaredarên me weke bûyerekê ku heremî bûye em nanixînin, em wisa jî nanerin. Ew êrişa îradaya gelê Kurd tevahiye, yê Kurdistanê tevahiye. Weke tê zanîn Amed paytexta Kurdistanê, dilê Kurdistanê ye, navenda siyaseta Kurdistanê ye. Berveyekê jî êrişekê ku li Amedê dibe, wateya wê berfireh e, wateya wê girîng e, li Kurdistanê teva dibe. Siyasetmedar dibêjin AKP amedekariya destayîna pêşeroja Kurdan dike. Zihniyeta AKP li ser tunekirina siyaseta sivîl ya Kurda ye. Polîtikaya AKP hêrsa Efrîn û Musulê ye. Sevda Kaplan, NRT, Amed.